Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala'z-zalimin. Ve's-salatu ve's-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelî temaşevanên hêja şeva we bi xêr be. Sahura we bi bereket be înşallah. Rabbê alemê bereketê bixe mala we de, canê we de, zarokê we de înşallah. Rabbê alemê we û malbata we muhafaza bike înşallah. Ji temamê qeza û bela û afata, ji nexweşiya. Rabbê alemê hebin eger nexweşê we ji bi navê xwe yî şafî şîfayê bide wan înşallah. Gelî temaşevanên hêja Malûm e Rebbê alemê di nav mexlûqata de herî mexlûqatê bi şeref însan çêkiriye. Ji xeynî însan jî serzemîna erdê gelek mexlûqat hene. Dema em bêjin Elhemdulîllahî Rebbîl alemîn ku Rebbê alemê ye, alem. Alem masîwah yanî ji xeynî Xweda her çişt alem in. Em nizanin çend hezar alem hene. Ê ku em dizanin bi tenê însan û cin û heywan in û melayket in. Ji xeynî va pêştir em bi van alemê dî em ne serwext in. Rebbê alemê Rebbê wan temamê alema ye. Êdî di dinyayê de mexlûqatê herî bi şeref însan e. Rebbê alemê ev şerefa mezin dayê de. Û Rebbê alemê wî kiriye xelîfê xwe ser rûyê erdê. Malûm e însan bi çi tê veqetandin ji van mexlûqatê dî, xisûsen mesela ji heywana, bi xeberdana xwe û bi fikra xwe. Malûm e xisûsiyeta însan ya bi qîmet û mezin yek ji wan jî ew e ku zane xeber de, kare xeber de. Ew xisûsiyeta xeberdanê Rebbê alemê dayê de. Tê Rebbê Alem bê Seîdû Bîllah, Elem nec'al lehu eyneyni we lîsanen we şefeteyni. Ê ku ev lîsan û ev lêv dane, ew xusûsiyeta xeberdanê daye zimanê mirova Rebbê Alemê ye. Yanî ev ne mehareta zimanê me ye. Eger meharet ya ziman bûya, dûrî huzûra we evan evan gamêşa û van çêleka zimanê we evqas e. Lê belê nikarin xeber din. Yanî xeberdan xasê bi însana ve ye, ê ku ew xisûsiyeta xeberdanê daye ziman Rabbê alemê ye, ê ku ew lîsan daye însan Rabbê alemê ye. Îdî malûm e lîsan ji bo mirova tiştekî zehf girîng e, bi qîmet e. Malûm e Însan bi zimanê xwe tê naskirin. Însan bi zimanê xwe tê naskirin. Ziman weke eynekî ye. Derî çawa însanek li eynê dimeyîzêne, em bêjin delal be delaliya xwe dibîne, nexweşik be nexweşikayiya xwe dibîne. Her wiha însanê xeber de jî ew xeberdayîna wî nasnama wî ye. Yanî dereca sewiya ilmî wî nake kufş dike. Derî carna hinek seydayê me hene Xwedê ji we razî be. Tu dibêjî mîsal ev nakê yanî însanekî wiha ew ke. Ji te re bêjim di şeklê wan de tu tişt ilmê wan heke tu nabînî. Lê demê dema ku xeber didin tu wisa heyret mayî dimînî, ecêb mayî dibînî ew ilmê ku wisa weke behrê ji wî zimanê derdikeve derve. Êdî zimanê mirova însana bi qedir dike yan jî bêqedir dike. Însan bi qedir dike yan bêqedir dike. Carna hinek însan hene, mesela tu bara dirûnî tu dibêjî ev însan e qiyafetê wan e kê, şekl û şemalê wan e kê, tu dibêjî ev însan ka ev dîplomat in ka ev çi ne. Tên cem te xeber didin ya tu dibêjî ev însan çiqas însanekî besît e, çiqas însanekî bêqedir fikrê wî, dil, düşünca wî nake. Ka bêjin ziman însana Însana bi qedir dike, bi qîmet dike. Ji bo ji bo mumina jî wisa ye. Tenê mumin, însanê mumin çawa ku bi tevgerê xwe mumin e, bi hal û ehwalê xwe mumin e, lazim e bi xeberdanê xwe jî mumin be. Rebbê Alemê ji bo vê yekê ye mîsalen di Qur'ana Kerîm de di gelek ayeta de em ê çawa xeber din û em ê çawa xeber nedin. Yanî xeberdayînê me ji te re bêjim Rebbê Alemê ji me re kufş kiriye. Ez vê ji we re bêjim. Di Îslamê de temamê gotinê me, xeberdanê me, hal û ehwalê me, etwarê me tevek Rebbê Alemê ji me re beyan kirî. Ferz kim tu nikarî bêjî wela di Îslamê de ferz kim ka yanî Îslam di vê meseleyê de tiştek negotî. Qanûnê beşerî ferz kim ji bo li derve ez ji te re bêjim tê munasebeta navbeyna însana de, ku sûka de, di danûstandinê de falan qanûnê wa hene. Lê belê Îslam, Rebbê Alemê em ê çawa birê biherin? Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam em ê çawa ji me re beyan kir em ê çawa razin? Em ê em bêjin dema munasebeta navbera malbata me de, zarokê me de, cînarê me de, dê û bavê me de, di her tiştî de Îslam tiştek gotî. Tiştekî em bikin ya helal e, ya heram e, ya mekruh e, ya sunnet e, ya mubah e. Îlla em bêjin navekî wê di Îslamê de heye. Îslam temamê heyata me pêçaye. Yanî cîkî vala Îslam nehiştiye. Îdî yek ji van tiştê ku Îslam ji me re beyan kiriye xeberdayîna însan e. Yanî însan ew ê çawa xeber de. Malûm e însan bi xeberdayîna xwe jî mesûl e. Tebî vêga însanekî bêbawer, însanekî kafir çawa misliman dibe? He? Bi zimanê xwe, bi zimanê xwe. Ku bêje la îlahe îllallah Muhammed Resulullah ew însan misliman e. Kam bêjin ziman wî dike misliman. Eger însanek haşa ve kella Xwedê muhafaza bike înşallah bixwaze ji dîn derkeve Got kelimeke kufriyê bêje ew însan ji te re bêjim ji dîn derkevin. Ez dixwazim vê jî bêjim ez carna wisa xisûs ser van înternet mînternet ez hinek birayê me ez temaşe dikim yanî vê kelîma kufriyê zehf wisa rehet dibêjin. Kafir falan kes ya kafir kafir. Yanî ji bo însanek dibe ku weke me nefikire. Li heqê te tune ye tu carê bêjî kafir. Eger înkar tune be, înkara ayetê tune be, înkara Quranê, ferzê Rebbê alemê tune be, însan nikare ji kê re bêje wisa bi herehetî bêje kafir. Ev kelîmeke zehf giran e. Eger tu bêjî kafir û ew ne kafir be, ew xeberdan vedigere bal te be. Allah Xwedê muhafaza bike înşallah. Xebida kelîmeke zehf ew ke. Wisa caran bîrim hinek xwe xisûsen van însanê me yê ku gênc in, wisa xwîna we dikele, çend heb kîtab xwendine, mêjin xwe wisa ew dikin û zanina we de ew çiqas xelkê re bêjine kafir, çiqas xwe ew bikin ew ê ewqas însan we sêr bikin, temaşe bikin, ewqas ew ê muhîbê we çêbibin. Yanî pêka me ber dinya te muhîbê te be. Piştî ku axireta te heba bû tê çi bikî ji wê ji wan muhîb be? He? Tev hevalê te bin, dostê te bin çi ye? Te ya heqî heq bêje. Wele li xweşa te neçe jî, xweşa nefsa te neçe jî. Îdî êgo va dike ziman e. Çi tîne serê însan? Ziman tîne serê însan. Te dît di kitêbê me yê erebî de xeberdaneke meşhûr e di medresa de. Te dît dibê Cirahetu sînani lehel tiamu we la yeltamu ma cerhel lisan we cerhu seyfi tedmuluhu feyebra we yebqa dehru ma cerhel lisan. Dibêje ziman Dibê eger ku mesela însanekî biêşîne, birîndar bike, dibê ew birîna wî baş nabe. Birîna şûr baş dibe lê ew baş nabe. Tu birîneke ku şûr vedaye em bêjin, tu derman bikî ew ê baş bibe zemanekî kin de. Lê belê ew ew birîna ku ziman em bêjin vedaye, ziman ew kiriye, ew neke çiqas de weyebqa dehr. Dibe bi zemana dimîne en ew birîn naçe, însan ji bîr nake. Pey cara hinek însan hene belkî çend sal berê, çend sal berê yekî xeberdana gotiye dibêje ez hîç wê xeberdanê ji bîr nakim. Çima? Wî birîndar kiriye. Wî birîndar kiriye. Ji bo vê yekê yanî ziman xeberdanê wî nake însana ezîz jî dike, însana rezîl jî dike. Malûm e îro meselen ferz kin vêga em van sohbeta em vir dikin em vî zimanî dikin. Em dibêjin belkî ema em van çend kelîma li vir dibêjin belkî ji nav we temaşevanin hêja Xwedê ji we razî be înşallah hûn me guhdar dikin. û li me temaşe dikin. Belkî yek ji we duakî ji me re bike. Em vê hêvî dikin. Ji bo vê yekê em bi vî zimanî van kelama xeber didin. Ferîd Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam dibêje, Dibe kullu kelam ibnî Adem aleyh la lehu. Dibe temamê kelamê benî Adem di aleyhî wî de ne. Îlla bi tenê yanî yanî bi temamê kelamê xwe mesûl e bi tenê îlla emran bi ma'rûfin ew nehyen an munkerîn ew zikren lîllahî azze we cel. Bi tenê got emrê însana bi qenciyê bike, qenciyê bêje, men'a wan ji xerabiyê bike û pê jî zikrê Xweda bike. Ev tenê na, wekî tu di çi bêjî ew nakê tu jê mesûl î. Wê demê dema tu jê mesûl î wê hingê guhdarî xeberdanê xwe be. Tirî Pêxemberê me aleyhî selatu weselam dibê xeberdanek ku got Tu pey re tu uzrê xwe bixwazî neke. Tu car xeberdan dibêj bî wela min dilê te hişt û wisa neke falan dibê wisa neke. Xeberdana got tu pê tu însan e bêîşî pey re tu uzrê xwe bixwazî neke. Ez ne şaş bim Ebazerê Xifarî Xweda jê razî be ya jî belkî sehabîkî dî be jî nayê hişê min. Rojekî ji Bîlalê Hebeşî re Wisa demek jê aciz dibe. Dibê dibê wa kurê pîreka reş. Tin malûm e cildê Bîlalê Hebeşî reş bûye malûm e. Dibê kurê pîreka reş. Ev xeberdan zehf li em bêjin ewka Bîlalê Hebeş tê ber dikeve. Û ragbe diçe malê dilê wî diêşe wisa. Ev eshabê jî malema ji ziman pekiya fêm kir. Îca lazim ew çi bike? Ew ê here uzrê xwe bixwaze. Ragbe diçe devê derî wî nakê xwe li ber derî derê şikest serê xwe jî deyne wisa wer ewka derî. Bîlalê Hebeş kêrîk tê ve çi derî veke wa wê dirê. Dibêje re got Eba Zer dibê te xêr e çima tu birî falan. Dibê wellahî min dirê te hişt heta tu pê li vî serî nekî ez serê xwe ji vir narekim. Ew jî dirabe serê wî maç dike, dibê na. Ev serî layiqê ku maçkirinê ne layiqe ku em pêl kin. Êdî ew xeberdanê ku ji te re bêjim ji devê me derdikevin, em wan xeberdanê ku peyre em uzrê xwe bixwazin em wan xeberdana em nekin. Ya yek ev ya yekemîn ev ya diduwa jî Rabbî aleme di Qur'ana Kerîm sûrê Qaf di ayeta 18 de dibêje Estaizu billah Ma yelfizu min qewlin illa ledeyhi raqîbun atîd Dibe însan çi xeberdankî nabêje go evan evan her du milyaket go wisa wî em dixine bin çav de wan dinivîsînin wisa lê dimeyzênin Serê bêjin ti xeberdanê wî tune ne tevekî dinivîsin. Ji bo vê yekê yanî ferqa me û heywana ev e, em însan in û em ji gotinê xwe û ji tevgerê xwe em mesûl in. Em mesûl in. Ev xeberdanê ku em bikin dinya me jî mamûr dike û axireta me jî mamûr dike. Dema ku însanekî malûm e tê carna însanan xeberdanê wan xweş in. Mesela carna wisa ez vê pêlê em çûbûne dewletekî li vê dirê. Êdî ez çûm wisa beriya vê çiqas zeman bû. Ez çûm wisa gencek min dît. Em çûbûne programeke me hebû, bernameke me hebû. Ez çûm îca wî gencî jî bi erebeyê biribûna cîkî. Em dirê de çûm Min meyzan wisa guya yanî keennew ez seyda me ew jî dixwaze ku ez xeber dim min godarî bike. Erebeya min bû got seyda ku ez ê bajonim tu li rex min rûne qene tu ji min re xeber dî. Ez ji li ba de rûniştim evî xortê han xeber da min meyzan xeberdana wî tev teqwa û îxlas e. Tê malûm e ji dil tê. Dema ku ji dil derdikeve tesîrê dil dike. Eger ziman derkeve tesîr nake. Xwedê me efû bike înşallah. Wisa xeberdanê wî zaf xweşa min çû. Zaf kêfa min hat. Îdî min lê guhdarî kir haya wî ji min tune lê ez dixwazim ku ez wî bime xeberdan. Wisa teqwa û îxlas xeber da min jê feyz stand. Evî birayê me. Dawetek dikin daweta xwe. Malum eşîra wa jî Fara ye. Di daweta kurê xwe de gelek zêr û pere têne civandin. Kurik çeş bavê xwe re dibêje baba dibêje dibê çi ye? Dibê fikreke min heye. Dibêje la. Dibê ez bim em dest nade va qas zêr û pera. Em ê tevekî bidine ev weqfeke me li vê derê dibêjine Yetîm Elî jê re. Em ê bidine Yetîm Elî bere bide feqîran. Hesib ke me ev nekê me ew nekirin. Bavî dibêje dibê law dibê wellahî dibê di dilê min de jî derbas bû. Radibin weqa zêr û pera teslîmî wê weqfê dikin. Dema ku vî birayê me wisa got wisa wî nakê haya wî ji min tune bû lê hêstir çavê min hatine xwarê. Subhanallah. Evî xortê anekê te malûm e dema ku dawet çê dibin her kes yanî tedî bendewarê wê rojê ye ku ferz ku mesrefê wa çêbûne ji bo xatirê ku mîsalen yanî mesrefê xwe bidin falan. Ez bawer im ev însanan halê wan jî dibe ku xweş be min nepirsî. Min belkî hewceyê wan jî tune be. Ez binakê nabêjim ber heke wisa bike yanî şaş neyê fehmê. Malûm e di roja dawetê de Însanê ku hal û wextê wan ne xweş e, te dît em bêjin zehf deyndar dibin û ew jî çavrêniya wê rojê dikin. Elbet ew ê wê ewkê bidine hevdu, bidine deynê xwe û ewkê xwe falan. Îja vî birayê me ev gotina hake wisa weke ku wisa tu dît carina wisa tu dibêjê wisa tu derbeke wisa mezin yekî dixî û wisa ew derb li min ket wisa li qelbê min wisa hêstir çavê min lê min jî jê re min ew nekir. Min xwest ku ew xeber de. Wî da xeber da. Paşê em hatine cihê ku em em bigihîjinê de ya got Seyda got te hîç min re xeber neda. Îca min jî re got min got xeber danê te xweştir bû. Yani çêtir kêfa min hat. Îdî ev xeberdana ku em dikin yanî li dinyayê jî me got kêfa însana tîne. Xeberdanê xweş. Însan dixwaze guhdarî bike. Tenê însanê wisa xeberdanê wa xweş hene. Hinek însan jê te em kurmanê me çalçalok. Çal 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 heta ev xeber didin. Tiştek jî tune. Ew ê xeber ji bo xeberdanê xeber didin. Ya hinekî hiş be ya. Sukût be. Sukût be hinekî ya. Têne cînê hinek birayê me Xwedê ji wan ke razî be. Îca tên em fedî dikin ka bêje xeber jî nede. Înan bike carna hinek birayê me Xwedê ji wan razî be. Gotine ba yekî dirûn însan aciz dibe. Yani aciz dibe. Mesela hani riya çênabe xelk me re dibêje işte xoce seyda. Carna em cîna dirûn hinek ji wa birayê me tên xelk pirsa ji min dike pirsa ji min dike seyda ev hukmê wî çi ye? Ez devê xwe vedikim ew cewab dide. Û paşê li min vegere bê seyda ma ne wisa ye. Tê jê re bêjî çi? Tê jê re bêjî çi? Êdî xeberdanên nexweş însana aciz dikin. Însan hani tedî dibe eger ku xeberdayîn zêr be sikûç zîv be sikûç jî zêr e. Tamam. Însan eger xeberdan bikeve bal yekî ve însan xeber de. Ne îşê te be çima tu xeber didî? Tedî însanê me wisa ne. Îşê ku ne îşê we be zehf zanin xeber didin. Lehzan xeber din. Rojekî wisa li Batmanê ev saliq qabînî dibêjin were saliq qabînî çi xwe diçe li mehela tê çin derzî meca xwe dixin îlac mîlaca falan ew dikin. Ca saliq qabînî kir wê tirê pîrekek Destê kurê wê şewitiye, ew jî nêzîkê qabîn diçe wê dirê. Îcar li benda sira xwe ye li wê dirê xelk tê dikevine rêzê de wisa ji bo xatirê ku yanî dora wan nekê werê. Çi heta ku dora wê neke were pîrek cihê xwe rûşiye, pîrekek li cem dibêje. Dibê xêr e çi bûye ji kurê te? Dibê wele bê destê wê şewitî ava kerandê bi ser. Dibê te çi kir? Dibê ez hatime vê dirê ba dixtor. Dibê çima te hene goştê xav te re danî serê goştê xav falan şo bû. Îca ew ê ku tebîbê wê dire bêjin. Ew jî guhdar dike xeberdana pîrekê ji te re bêjim. Dibê na bere bere henek henek ewk jî henek birinc li ber çêkiribane. Henek birinc li ber çêkiribane. Goşt û birinc. Yanî kamê ev xeberdana te dikî çi ye? Ji bo vê yekê yanî xeberdanê xeberdanê nexweş însana aciz dikin. Xeberdanê nexweş însana aciz dikin. Însan hakimê zimanê xwe be. Êdî ev nake dinyayê wisa ye, li axretê jî axretê jî wî şeklî. Têrî Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam dibêje, Dibê men yadmen lî beyne lihyeyhî we ma beyne ricleyhî admen lehul cenne. Dibê kî kî em ji te re bêjim soz û ehda ku navbera herdu herdu çeneyê xwe û herdu lingê xwe em bêjin yanî soza wê bide ku hakimê vanekê be ez jî kefîlê wî nekê cennetê. Ez kefîlê wî cennetê me. Yanî însan ku hakimê zimanê xwe be tiştekî zehf muhîm e. Ji xwe însan ku hakimê zimanê xwe be Mesele diqede yanî her tişt bi ziman diqede. Îdî ji bo vê yekê Rebbê Alemê di Qur'ana Kerîm de di gelek ayeta de behsa vê ji me re kiriye. Em ê çawa xeber din? Em ê çawa xeber din? Te dît Rebbê Alemê di Qur'ana Kerîm de bêje Estaizu Qul li ibadî yequlu letî hiye ehsen. Dibêje evdê min re bêje bere qewlê hesen Qewlê delal xeber bidin, xeberdana xweş xeber bidin, xeberdanê xweş. Yani heta xeberdanê xweş hebe, însan xeberdanê nexweş îstîmal neke. Xeberdanê xweş ne îstîmal neke. Yani ji xeberdana xweştir çîştek tune ye. İnsan carna ji te re bêjim yanî te însan hene mesela aciz dibin. Kevna tengasî de wisa ji te re bêjim aciz dibin. Tu çî balî Tu xeberdana balê xweberdaneke xweş dibêjî bêhna wî derdikeve. Bi wê xeberdana xweş bêhna wî derdikeve. Îdî Rebbê Alemê dibêje, dibêje îbadê min re bêje bere xeberdana xweş bêjin. Yanî godarê miqateyê xweberdana xwe bin. Te dît Hezretê Luqman ala nebîna û aleyhisselam Sûrê Luqman heye di Qur'ana Kerîm de. Di Sûrê Luqman de Rebbê Alemê ser devê Luqman ji me re beyan dike. Te dît Luqman aleyhisselam şîreta li kurê xwe dike. Şîreta kurê xwe dike. Dibêje ji kurê xwe re dibê wexdut min sewtike inne enkere l eswatî le sewtul hemîr. Dibêje lawo dema te xeber da dengê xwe nizm ke. Dengê xwe bilind neke. Dengê bilind dengê dengê nexweş dengê haşayê min huzûr dengê kerayê. Tê ker dizirin dengê we bilind e. Yanî xwe weke wî neke. Dema te bi însana re xeber da wisa hêdî xeber de dengê xwe bilind neke. Te dî pêxemberê me aleyhissalatu vesselam di sohbetê xwe yê derbasbûyî de jî me derbas me ji we re me ji we re behs kir. Te dî sahabeyê pêxemberê Xweda aleyhissalatu vesselam li cem pêxemberê me dengê xwe bilind dikin, pêxemberê me pê aciz dibe. Pê aciz dibe pêxemberê me fedî dike ji wan re jî bêje. Îca Rebbê Alemê evan însanên ku pêxemberê me aciz dikin, Rebbê Alemê ji wan re dibêje, dibê ey gelê wan kesê îman anîne. Dema hûn cem pêxember in la terfeû aswatakum fewqa sewtîn nebî. Dengê xwe cem pêxember aleyhîsselatu wesselam dengê xwe bilind nekin, wî aciz nekin. Yanî pêxember aciz nekin. Dema ku pêxember aciz bibe însanê dî jî aciz bibe. Êdî ji bo vê yekê Dema ku em însanan re xeber din, cîna, li meclisna, ji te re bêjin em guhdarê dengê xwe bin, xeberdanê xwe bin, xeberdanê xweş, tiştê xweş. Tê caran xîtab hevdu ve dikin, tê caran mesela bêjin keko, birayê min, xwişka min, tê xeberdanê xweş. Mesela li ba me tu dî em carna mesela ferz kin mesela medresa dema ku seydayê me gazî me dikir me dikir me gote lebê seyda, lebê. Me gote çi ye? Seyda çi ye? Lebê seyda. Lebê mana lebbeyke ez emrê te de me seyda. Lawo te fikir belê seyda. Belê seyda. Kam ê xeberdana xweş. Nava însanê me de jî ev xeber dibe libê, lebê. Çi ye? Em nekê hurmetê nîşan didin. Hurmeta me ji hev re nîşan dibe. Dibe sebebê hiskirina me ku em hij hevdû bikin. Qelbê me em bêjin ji hevdû re germ bibe. Xeberdana xweş. Tê caran însana wisa wisa bêedeb in, terbiyesiz in. Yani wisa her kesî weke xulamê xwe dibînin. Xisûsen xisûsen yani te dî mesela hinekê ku mesela bi navê alimtiyê vê dikin, hinek jî bi navê zengîntiyê vê dikin. Te mêrik însanekî alim e, Rabbê alemê ilmek dayê de. Rabe ev însanê han bi vî ilmê han însana rencîde dike. Mesela carna ez carek ez şahid bûm li mizgeftekî. Ew mizgeft tev Henefî bûn. Birakê me ji derve hat li welat. Tu mezhebê Şafî de însan dirk edl sunetê xwe dike dirûne. Êdî wî seydayê me jî wehez dikir pî şiklî. Demek yanî hîç nedîtiye ku yanî dema ku însan tên mizgeftê tehiyetul mescîd dikin şahid nebûye. Mela bû demek nedîtiye. Min dî nava vê qa cemaetê de û ev çi ye ev însanê han tên li wir li mêj kin rûnin min bihsînin. Wisa nava weqa însana de. Min xwe zor girt min got ez ê bêjim hey hey cahilê cahil. Hey cahil. Tu bûyî mala li te ê cahilî xwe te îslah bike. Çi heqê te heye? Nava weqa însan tu yî tu dilê wî dişikînî. Ev însanê han wan her du rik'etê li mêjê ji bo razîbûna Xwedê dike. Ne ji bo çeyê dike. Rojek Îmamê Elî Xweda jê razî be Li mizgeftê yek li mêj dike ez nayêşê min eseyî yanî di wextekî got li mêj neyê kir di wî wextî de li mêj dikir. Êdî piştî li mêjê yek ji Îmamê Elî dipirse dibêje ya Elî dibê qey te nizanîbû di vî wextî de li mêj nayê kirin. Dibê wela min zanîbû. Dibê çima te jê re negot? Dibê ez ji vê ayeta han tirsiyam. Ku Reb Alemin dibêje Eraeyte ellezî yenha abden îza salla. Dibê ma te nedît ew însanê ku men'a însana ji mêjê dike. Mêjê dike. Vê ayet ve men azzam mimmen men'a mesacid en yuzkera fîha smullahi. Ji wî însanê zalimtir kî heye ku Di mescida de, di mizgefta de zikrê Xwedê tê kirin. Malûm e li me jî zikr e. Men'a wî dike. Ez ji vê ayetê ez tirsiyam. Min got neûzûbîllah ez bikevim bin vê hukmê vê ayetê mala min xirab bû. Û wî birayê me Xwedê jê razî bû. Di nava wê qewkê de dilê wî birayê me ji çiqas berketim, çiqas aciz bûm. Ca min got ez rabim ez xeber bidim ez jî ez jî ez ê xetake dî bikim. Wî xeta kir ez jî zevê nefes dî li qarşî wî ez ê xetake dî bikim. Ca min min xeber da min jê min Xwedê te hîdayet bike. Ez ji ser vê be çi? Êdî xeberdana xweş Rabbî Alem dibêje, Qul li îbadî yeqûlu letî hiye ehsen bere qewlê hesen bêjin. Gelê temaşevan hêja em ê navberekî bidine bernama xwe înşallah piştî navberê em ê mijara xwe bidomîn. Gelê temaşevan hêja piştî navberê dîsa me hevdûrin. Êdî me ji we re me got me got Quran em ê çawa xeber din wê ji me re beyan dike. Uslûba xeberdana me ew ê çawa be? Ferz kin Rebbê Alemê di Qur'ana Kerîm de Sûreyê Îsra ayeta 23 de dibêje Estaizu billah, Weqeda Rabbuke ella te'budû illa iyyah we bilwalideyni ihsana. Dibê Rebbê Alemê Rebbê Alemê emir kir Rebbê we got çi jî ji xeynî wî ji kesekî re hûn evdîtiyê nekin û hûn ji dê û bavê xwe re hûn qenciyê bikin. Îmma yeblughanna indeke l-kibar ahaduhuma ew kilahuma. Dibe dema ku dê û bavê we dibe ku yek ji wan yan jî her du li ba we pîr bûn, emrê wan jor ve çû, fela tequl lehuma uffîn. Dibe ji wan re nebêjine uff û wela tenherhuma erza wanekê nebin Wequl lehuma qewlen kerîma Ji wan re xeberdana xweş bêjin. Kem bêjin qewlen kerîma. Di vir de di vê ayetê de Rebbê Alemê men'a me ji xeberdayînekê dike, emrê me bi xebereke dî dike. Men'a me fela tequl lehuma uffîn Ji dê û bavê xwe re nebêjine uff ji uff du heb herf in. Vê nebêjin. Tê di mesela însan dema ku jekî aciz dibe di off Yanî çi ez jê aciz bûm. Û nebe hûn wisa bikin ji dê û bavê xwe re. Û wequl lehuma qewlen kerîma. Û ji wan re xeberdana xweş bêjin qewlî kerîm. Dîsa Rebbê Alemê di Qur'ana Kerîm de tu dît malûm e carna hinek însanê feqîr tên devê deriyê me ya jî mala me, dikanê me. Ji me çişna dixwazin. Hal û wextê wan heke tune ye. Hewceyiya wan heke heye. Îca dibêje Rebbê Alemê, Ve îmma tu'ridanna anhum ibtigâ'a rahmetin min Rabbik tercûha fequl lehuma qewlen meysûra. Dibê dema ku hinek feqîr hatine ba we û ji te re bêjim. Êdî tu tiştek ji te xweş neyê, vî ji te kirin û tu jî berê xwe ji wan guherînî, qeweta te tune ye. Ha çi bike wê hinkê? Fequl lehuma qewlen meysûra, qewlê meysûr. Yanî dilê wan kê be ew bike. Dilê wan xweş be. Xeberdanekî bêje ku em bêjin dilê wan kê xweş be, dilê wan kê nehêle. Feqîr nehatine devê deriyê te, belkî qeweta te jî tune ye. Lê belê Xeberdaneke xweş wanekê re bêje. Dîsa dibêje Rebbê Alemê di ayeteke dî de. Tevî malûm e dema ku însan sedeqa didine însana tu dît mesela gerek ji bo Xwedê bidin. Malê Xwedê. Adetekî me yî xisûsen di Kurdistanê de Em dema ku em însanê me yê dolemend zika malê xwe didin, nabêjin zekata me ye, ji te re zekata me, dibêjin malê Xwedê. Neyse çiqas xeberdaneke xweş, çi edebeke mezin malê Xwedê. Yani ev însanê an çi dibêje? Ev malê ku ez didime te ne ê min a, ê Xwedê ye ez didime te. Malê Xwedê didime evdê wî nake. Ev mal ne ê min e. Heqê weke bêje heqê te ye yanî. Ez minnetê ez te nakim. Yanî eyb neke şerm neke ev malê Xwedê ye ne malê min e. Nebêje wela min mal ji falan kes standiye. Ev malê Xwedê ye. Xwedê daye min ez jî dime te. Te malûm e malê zekatê malê zekatê malê Xwedê ye. Rabbê alemê ew ferz kiriye. Tu mecbûrî bidî. Ne malê te ye malê Xwedê ye. Ji xwe zekat Zimanê erebî de mana paqijî ye. Mana paqijî ye. Yanî zikata mal dema ku tu nedî mal qirêj e. Ku tu bidî, ku tu bidî em bêjin ji te re bêjim ew malê te bê paqij dibe. Tamam? Êdî ji bo vê yekê însanê me wiha dibêjin, wê xeberdana xweş dibêjin. Êdî Rebbê Alemê jî di Qur'ana Kerîm Sûrê Beqere Di ayeta 263 de dibêje, Qewlun ma'rûfun we mexfiretun xeyrun mîn sedeqetîn. Dibêje, mîn sedeqetîn yetba'uha ezen. Dibêje, xeberdana xweş, xeberdana xweş. Dibêje wê wê sedeqa ku tu didî û tu dilê însana dihêlî, xeberdaneke xweş Dibê ji wê sedeqê ew qewlê me'rûf yanî ji te re bêjim ji wê sedeqê bi xêrtir e. Tu rabî tu însan e tu cara hinek hene diçin wisa zikata malê xwe didin weke em bêjin minnetê li însana bikin ya jî dilê wî de jî dihêlin. Em bêjin milet hewceya wî heye, îhtiyaca wî heye, feqîr e. Eger qeweta wî hebe wî perê te ji te nastî. Ew ê ser çavê dixin. Îcar ber ku ew jî muhtac e, tu çi dibêjî re ber û xeber nade. Dilê wî şikestî ye, mexdûr e, mehrûm e. Tu jî mineta xwe re dikî. Tey carna hinek hene wisa hinekî tey min di ewka ewil de min got, min got hinek însan bi navê alimtî, hinek jî navê zengîntiyê. Alim e, alim lazim e mutewazî bin. Nefsbiçûk bin. Seydakî me got Xwedê jê razî be. Dibê dema ku Dar fêkiyê wê pir bin, çiqilê wê nisim dibin. Carna hinek çiqil wisa digihîjine erdê. Çima? Ji ber ku fêkî zehf e. Fêkî zehf e. Yani ev însanê han alim in mutewazî ne. Xelq ji bo çi em bêjin hurmeta te te digire? Ji bo ilmê te. Ji bo ku tu ew meqameke tu warisê pêxember aleyhîsselamî hurmeta wî meqamê digirin. Riya riya çênabe Xwedê me ji riyayê muhafaza bike. Carna hinek ewkê me hene îxtiyarê me 80 sal 90 sal tên xwe çend li destê me dikin. Ez di yaşê torinê wî de me. Ji min ew dikin. Ez di yaşê torinê wî de me. Neviyê wî de me, yaşê neviyê wî de me. Yani ji wî meqamê bi ev însanê han ev nekê mela ye, dibêjin ew ke Warisê pêxember e, hurmeta wî wî meqamê digire ne hurmeta şexsê te digire. Tu rabî wa wisa weka weka bînî ev nake ji xwe însanê ku alim be vê nake. Însanê alim mitewazî ye. Însanê me xisûsen jî gelê me heqeten ez ez teşekur dikim ji wan kê re çiqas însan ne ku qedrê seydayê xwe zanin, qedrê alimê xwe dizanin. Yanî Xwedê ji we razî be. Ez zehf ji we memnûn im. Ez ji we re dua dikim. Xwedê ji we razî be. Hûn qedrekî didine me ku em ne layiq in. Seydayê me yê layiq hene Xwedê ji wan nekê razî be. Em bêjin li cem me ez navê wî nabêjim. Seydakî me hebû beriya vê 30 salî falan, 30-40 salî belkî. Li wir li gundekî xortek hate kuştin. Ev xort jî kurê bavê xwe bi tenê bû. Ti zarokê wî tune bû. Bi zilmî hate kuştin. Werhasil eşîra biyê kuştî qirara xwe dan ku qatil bikuşin yan jî yekî ji wan bikuşin. Tê li ba me adet e dema ku yek tê kuştin bineqwînî teeziyê nadeyîn heta ku heyfa xwe nestîn. Evî bav jî wisa kir. Li wê qezayê malûm e em bêjin qaymeqamê wir û zamçikê wir teveka zanîbûn ku ew ê tiştine mezin çêbibin û ew jî wisa kara xwe kirine falan. Zehf çûn û hatin. Çûn û ba mala bavê ku re digot wisa neke yanî ji xwediyê xwe re bêje. Kî çi ba wan neke digot li ser çava hatin xwarina xwe bixwin, çaya xwe bixwin herin mala xwe. Yanî ev îş. Ez ji we re dibêjim ez nabêjim ez ez ê bikim. Ez ê bikim tê. Malûm e kezeba wî şewitî bû, kurê wî bi tenê bû, xort bû û bi zilmî hatibû kuştin. Di wê herêmê de seydakî me yî bi nav û deng hebû, Xweda jê razî be, Xweda rehma xwe lê ke. Êdî çûne ba wî. Çûne ba seyda, got seyda em hêvî dikin were, wellehî eger got ne tu vê pirsgirêkê çareser bikî, vî meseleyê hal bikî kes dikare hal bike. Seyda çû ba mala Evê meqtûl, evê kuştî çû ba mala wanekî. Çû wir tavî evî zilamî bavê ku ê kuştî. Seyda li mala xwe dît weke bêje anî ne ew bi goma nefiriya. Seyda tu hatî mala min, ser çavê min. Pê re pê re çû. Li wir heywana guran û ji Seyda re xwarin çêkirin, ziyafet, nehasikiran bi xeberdan falan. Îdî malûm e dema ku wisa bû derengê şevê, Seyda got, Gola ku ez ji bo meselekê hatime. Got Seydayê min emir bike. Tu çi min dixwazî ser çavê min, ser serê min. Seyda got, Gola rast e, kurê te bi zilmî hate kuştin, ez qebûl dikim. Ez hêvî dikim tu tu wî efû bikî. Wî vê tiştî, vê mesela hinekê ku hûn dixwazin bikin hûn nekin. Hasilî kelam hêvî û rica jê kir. Bala xwe bidinê, baş guhdarî bikin gelê temaşevan nêje. Însanê me çiqas hurmetkarê seydayê xwe û alimê xwe ye. Got seyda, got piştî tu hatî mala min. Alimkî weke te hatiye mala min ev xwestek ji min kiriye. Ji xwe min qatilê kurê xwe min efû kir. Lê ez ê tiştekî dî jî bikim. Bere dinya alem tev bizanibe min çiqas qedrê seydayê xwe girtiye. Ez ê qîza xwe bidime qatilê kurê xwe. Wisa pêk ez ez dibêjim wisa mûyê min ew dibin wisa. Ez ê qîza xwe yani ev fikrê han nayê serê hişê însanekî. Qîmetek û qedrekî wilo li cîkî dî tune. Xwedê ji miletê me ji gelê me razî be. Ev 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 nakê edeb û tora gelê me ye. Ez zehf ji wan teşekkür dikim. Xwedê ji we razî be. Em ji we zehf memnûn in. Ji hurmeta we ku qedrê ku em ne layiqî hûn didine me. Em ji we zehf memnûn in. Xwedê ji we razî be înşallah. Rabbê Alemî înşallah ji bo vê hurmeta we efû bike. Û we wan alimê ku ji bo ilmê wan hûn hurmetê didine wan ekê. Rabbê Alemî heşra we digel wan alima bike. Îdî alimê ku ji xwe alim be xelqê wisa erza wan nabe. Dilê wan kê nahêle. Biqehre ji bo Xwedê diqehre. Ji bo Xwedê bikare biqehre. Ji bo Xwedê bere biqehre. Bere li me jî xin. Ew neke ne muhîm e. İnsanê me got insanê dewlemend. Rabbi alem malek daye pozê wisa li hewa ye. Tu dibê qey qey dinya teviya wî ye. Rabbê alem ev mal daye te. Ev malê wî ye. Tu bi malekî quretiyê dikî. Te ev mal te ji kur bi xwe re aniye. Ev malê Rabbê alemê wî daye te. Rabbê alemê dibêje estaizu billah wa mimma razaqnahum razaqnahum ev rizqê ha me daye wan. Razaqna me rizq daye wan ekî. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Dibêje ji wî rizqê ku me daye we înfaq bikin. Ev zekat û sedeqe me daye we malê me ye. Rebbi alemin dibêje ji malê min bide. Ji malê min bide. Ti mineta kî li kî dikî? Kî? Ti mineta kî dikî? Ha? Ti mineta kî dikî? Êdî kamêjin însan xeberdana xweş bêje ji însan re. Kamêjin Rebbi alemê emrê Musa aleyhisselam ala nebiyina ve aleyhisselam dike dibêjin bêje îzheba ji bo wî birayê wî Harun aleyhisselam îzheba ila firavne innehu taga dibêje here cem Firavun Firavun tuğyan kiriye. Tuğyan heddê xwe derbas kiriye. Malum e di zimanê erebî de taga Mana ku em dema ku em bêjin av ji sênc der sêncê ku li ber avê derbas dike ji bêjin taxa. Tê sûrê ez ne şaş bim sûrê Haqqe de bi inna lemma taxal ma'u hemelnakum fil cariye ji bo li wir de jî di vê manê de tê tê îstîmal kirin. Em bêjin Fîrewn dibêje hetê xwe derbas kiriye. Herin ba wî nakê. Ev zalimê hayê ku ewqas zalim e. Rabbê Alemin di Quran dibêje Yuzebbihûne ebnaakum ve yestehîûne nîsaakum. Evî Fîrewnê han dibê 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 yanî pîrekê bi hemil yanî bi hemla we diqelaşt û li huzura we zarokê di nava zikê diya wan de dikuşt. Wisa zalim bû. Lê belê Rabbê Alemê dema ku Mûsa aleyhîsselam Û birayê wî Harûn aleyhîsselam dişîne cem Fîrewn, ji wan re dibêje, dibê feqûla lehu qewlen leyyîna, dibêje jê re bi xeberdaneke nerm xeber din. Ji kî re, ji kî re xeber din? Ji Fîrewn re xeber din. Ji Fîrewn re xeberdaneke nerm xeber din. Wisa ne ne sert bin, ne ne em bêjin ew hişk bin, dilê xeberdanek ku dilê însana bihêlin. Ji vî wanakê re nebêje. Ji ber çi jî? Ji ber hûn dawetçiyê Îslamê ne. Hûn însana dawetî bal dînê Xwedê dikin. Bal dînê Xwedê dikin. Wê demê xeberdana bere nerm be, tê di ayeteke dî jî dibêje Rebbi Alemîn, Wequl lehum fî enfusihim qewlen belîga. Dibê xeberdan wilo bêjin belîg. Yanî ku wisa xweş, wisa tesîr bikin wan. Xeberdana wisa bêjin. Xeberdaneke tesîr, tesîrlî. Mesela dema Mus'abê kurê Umeyr Xweda jê razî be înşallah mamosteyê yekemîn di Îslamê de. Pêxemberê me aleyhisselam dişîne Medîna Munewwere ji bo xatirê xelqê Medînê gazî Îslamê bike. Tê malûm Mus'ab diçe Medînê û ji te re bêje hema kî pê re xeber de îmanê tîne. Tê qewlen belîxa. Ji te re bêjim. Diçe ew dike li wê dirê malûm e ji ber ku îslam li her cî bela dibe êdî di her her di her ji te re bêjim malî de yek îmanê tîne. Îca piştî ku di her malî de îmanê tînin însan îca malûm e bav muşrik e kur kafir e misliman e pev diçin. Êdî du heb eşîrê mezin hene Ews û Hecret, reîsê vanakê jî ji vê aciz in. Bêje ku her kes şikayet dike, gazina dike. Îca yek ji vanakê diçe ba Musab Hezretî Saad radiyallahu teala anhu, diraje şûrê xwe û rima xwe dibe ez ê herim ez ê wî bikuşim. Evî fitne û gellajiya ku dixistê nava eşîra min de. Diçe ba li ser serê wî sekin li cîkê rûşe Musab, dibêje ya tê vir terk bikî ya jî ez ê vêga te bikuşim. Ev çi fitne û gelacî ye, fesadî ye te xistiye navbera însanê min de, eşîra min de. Mus'ab radiyallahu teala anhu dirêne wisa hêrs tê hatiye. Dibêje vêga te derheqê min de te tiştek ji min bihîst, ji bo min te gelek tişt bihîstin. Lê belê heta vêga te hîşte min re te qe min re xeber nedaye. Were li gotinê min guhdarî bike. Eger Te gotinê min qebûl kir, qebûl nekir ez ê herim. Ka min bibehsê ne. Ev jî însankî şareza ye, aqilmend e. Dibare tu rast bijî, hîç min te guhdarî nekiriye. Wela şûrê xwe dideyne û lê guhdarî dike. Dibe ka tu çi dibêjî? Wisa bije Îslamê dibêje. Dibêje û dibêje û dibêje. Te dît Rebbê Alemê di Qur'ana Kerîm de dîsa dibêje, Dibê Estaizu billah, Ya eyyuhellezîne âmenû ittaqullâhe ve qûlû qewlen sedîda. Dibê dema ku ji te re bêjin we xeber gotin xeberdaneke wisa em bêjin ew qewlen sedîd. Yanî wisa rast û samîmî, dilgerm. Bi vî şeklî qewle xeberdaneke wisa bêjin. Bere ji dil, samîmî be. Êdî dema ku tu wisa bikî, Rabbê Alemê dibêje, Yuslih lekum a'malekum ve yagfir lekum min zunubikum. Dibê Rabbê Alem ew ê îşê we rast bike û gunehê we efû bike. Êdî Mus'ab Rabbê Xweda jê razî be bi qewlê belî, bi qewlê sedî, bi qewlê leyîn, bi temamê qewla pê re xeber da. Piştî xeberdana xwe xilas kir Hezretê Mus'ab radiyallahu teala anhu Saad dibêje, dibê ji bo xatirê ez bikevime vî dînî gerek ez çi bêjim? Dibê tê bêje eşhedû en la îlahe îllallah û eşhedû enne Muhammed ebdû resûl. Wela Saad wê kelîmê dibêje û diçe. Temamê eşîra xwe dide hevdû. Bêje ka bêje ez mezinê we me. Dibê îro heta êvarê eger hûn tev misliman nebin ez hew bi we re xeber didim. Ew qewlê xweş, qewlê belîx, sedîd, leyîn, kerîm. Van qewla, van gotinê xweş, evan însanê ku neyarê Îslamê ne çawa îmanê tînin. Îdî uslûba xeberdana me çawa be? Uslûba xeberdanê. Rabbê Alemê di Quranê de ji me re wiha beyan kiriye. Rabbê Alemê xeberdana me, birêveçûna me bi her tiştê me. Rabbê Alemê ji me re kufş kiriye. Xisûsen xeberdana xweş. Em dilê hevdu nehêlin. Em bi hevdu re xeberdana xweş xeber din. Ji te re bêjin dema em hevdu re xîtaba me bi hevdu re xeberdana xweş çi be em wê bineqînin. Em însana biçûk nebînin. Em dilê wan ekê nehêlin. Em ji vê jî mesûl in. Tek Pêxemberê me aleyhisselam got, Xeberdana ku hûn poşman bibin nebêjin. Eger hûn bibine kefîlê xeberdana xwe û navbera em bêjin cihê xwe yê ewreta xwe, ez jî kefîlê we yê cennetê me. Ji bo vê yekê lazim e em miqateyî zimanê xwe bin, em dilê însanan nehêlin. Eger tiştekî me tune em bidine însana, yanî ma em xeberdana xweş ji wan re, ne xweş ji wan re nebêjin. Xeberdaneke xweş, feqîrek hate devê deriyê me, aqrebakî me. Dibe ku em alim bin, alimekî ku em bêjin ewk bin, ewan însanan têne ba me em dilê wan ekî xweş bikin. Eger em dewlemend bin vî şekilî. Yanî çi wesfekî me hebe, wesfekî me hebe ku însan muhtacê me bin, em hinekî bi ser însanan kevin bi ser demê wî wesfê xwe, em însanan ji xwe piçûk nebînin, piçûktir nebînin. Em vê jî bizanibin. Di vê dinyayê de tiştekî me tune. Tiştekî me tune. Eger mal be ê ew mal daye me Xweda ye. Eger zanebûn be xeberdan be ew jî Xweda daye me. Rojkî elcikî mela bû êdî li qeza ku ez ez lê bûm roja şeva Leyletulqedrê miftiyê me got îşev got sohbeta Leyletulqedrê tu bike. Min jî got ser çava seyda ez ê bikim. 10 15 deqa min got ez ê ji xwe ez ê xeber dim. Ev ê kam ez ba ez qederê çi xalî ez were xeber dim. Min got ez ê ser wir jî xeber dim. Îdî ez çûme serê eyn wisa kursî ez rûniştim. Min got Euzu billahi mineşşeytanirracîm Bismillahirrahmanirrahîm û xilas bû. Hewû tiştek hate hişê min. Tiştek nehate hişê min. Zimanê min sekinî. Zimanê min sekinî. Min ji xwe re min got. Min got her halde te xwe zehf xwe eciband. Te got ez karim xeber dim ew bikim. Bizanibe. Eger Xwedê te nede xeberdayîn tu nikarî xeberdî. Kî? Ê ew xeberdayîn daye te Rabbê alemê. Ka bêjin Subhanallah tiştek nehate hişê min. Ez çûm rûniştim. Ez dîsa vegeriyam cihê xwe rûniştim. Xeber tiştek nehate bîra min. Nehate hişê min. Tiştek nehate hişê min. Ew ji min re bû derseke mezin. Min xweş fêm kir ku tiştekî me tune ye, ne ilmê me, ne zanebûna me. Eger Rabbê Alemê pîşa me bikişîne, tê carna hinek ekranê televîzyonê tê wisa xeberdan û falan şû bû. Tê xeber din wê derlo. Ku te fîşa wê kişand, te dî hinek jî xeberdanê jî xilas. Her tiştê me destê Rabbê Alemê de ye. Em zeîf in. Em mexlûqna zeîf in. Tiştekî me tune ye. Mal bi ê wî ye, zanebûn bi ê wî ye, delalî bi ku daye me ew wî daye me, zarok û mal û her tişt ê Xweda ye. Welillahî mulkus semawatî wel ard her tişt ê Xweda ye. Ji bo vê yekê ji bo tiştekî xwe em xwe ji kesî em mestir nekirin. Ê ku ew tişt daye wî jî ew sewiye û. Ew ji Rabbê Alem ê ku daye me jî Rabbê Alem e qadir e ku ciyê me biguherîne bi hev du. Eger ku em quretiyê bikin, yani Xwedê muhafaza bike, Rabbê Alemê ew ê ecêbeke wisa bibîne serê me ku careke dî em newne hişê xwe. Gelê temaşevanên hêja em dîsa hatina dawiya bernameke xwe yê dî. Heta bernameyeke din bi hev re bin, bimîn di xweşiyê de emanetê Xweda bin. Em ji we hêviya dua dikin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh.